بihîstina mizgîniyê û daxwaza qencbûnê û ew bi wan re hat xwarê û li nav deştekê rawesta û li wir komeke mezin a ji şagirtên wî û elaleteke mezin jî xelkê hebû. Ew ji seranserê Cihistanê ji Orşelîmê û ji ber keviya deryaya ji Sûr û Seydayê hatibûn, da got guhdariya wî bikin û ji nexweşiyên xwe qenc bibin yanî baş bibin. Yên got ji rihên nepak jî cefa dikişandin, dihatin qenckirin û tevahiya elaletê dixebitî got destê xwe li wî bidin, çimkî hêz ji wî derdiket û hemû qenc dibûn. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweşk û birayên hêja.